Wekî hûn dizanin piştî zêdebûna komkujî û binpêkirinan li berava Sûriyê herî dawî komîteyek ji hêla desthilata Şamê ve hate avakirin qene wê rewşê bişopîne. Îro jî berdevkê Komîteya Lêpirsîn û Şopandina Rastiyan a li berava Sûriyê Yasir Ferhan li Şamê di derheqê encamên lêkolîna xwe de daxuyaniyek da. Yasir Ferhan eşkere kir ku li berava Sûriyê kirinên dijmirovî pêk hatine. Her wekî dibêje ku ji bo eşkerekirina encamên lêkolîna wan hîna vê gavê zû ye, pêdiviya wan bi demeke din heye hetanî ku bigihêjin tevahiya rastiyan. من صباح يوم الجمعة 14 آذار انتقلت اللجنة إلى أرض الواقع بمناطق وقوع. Em ji 14 Adarê vir ve li Laziqiyê ji bo wergirtina şahid û agahiyan hevdîtinan pêk tînin. Derbarê bûyeran de li gorî pîvanê qanûnî 95 îfadeyên me hene. Derbarê bûyeran de zêdetirî 30 gilî gihaştine me. Em rola şahid û malbatên mexdûran di hevkariya bi me re de teqdîr dikin û rêzê li taybetmendiya wan digirin. Me guh da îfadeyên hêzên ewlekarî, leşkerî û sivîl ên Laziqiyê. Ji bo eşkerekirina encamên lêkolînan hîn zû ye. Hevdîtinên bi aliyên Netewên Yekbûyî re gelekî erênî bûn. Em ketin hemû qadên ku bûne şahidê bûyer û êrîşan. Em dixwazin bi guhdarîkirina şahid û lêkolîna rewşa li qadan xebatê xwe bidomînin. Em li bendê ne ku dadgeheke taybet ji bo dadgehkirina kesên ku di tawanan de cih digirin were avakirin. أجرت اللجنة.